Pirekê vê Quranê ma qilayeteke lê ser dabîne. Bilê biranangê bêjine ve çi ye çi nîne ax lê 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 li vê dinyayê. Wala ez ê lê rabim cara dina revino. Ka ez ê li meşê me kanî ka bê mala ez ê lê. Çand û coğrafyek hemû yek cuda. Hemû aliyan ve micadela hebûna însanan. Jiyana ser erdê ya sahim bernama Ribar da kewş bike. Bernama Ribar bere xwe da gewera Colemêrgê. Wê beşê de em dê ve bibine gundê Kalaniz û gundê Xilxêz. Pisikê te zirav in wek rîhana navav in Oy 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 Rokê te xunav in çiyan hemî gulav in Ay oy oy oy. Gundê Kalaniz girêdariya bajarê Culemêrgê ya navçeya Geverê ye. 34 kîlometran dûr Geverê ser rêya Wanê ye. Ciheta wê çiya ye. Debara jiyana wan ser çandiniyê û cotyariyê ye. Gundê Kalaniz jiyan berdewam e. Lê lê yadê min gazê çime çemê şirîtan a yadê bire binê ax lê wezê gitê. Niha em karê zivistanê dikin. Serê payîzê êdî. Zivistanê êdî êdî em heme hayî êdî dikin. Cîranetî mesela. Yek nanê pê jî tên em heme hayî êdî dikin. Em hîrkê xwe seyge tînin, darika xwe dikin. Tiştê xwe mesela parêza şelînin. Tiştê xwe kundekî bin û bacan bin hemû xwe dikin ez serê fasolî bin hemû xwe dikin ez serê bo zivistanê. Hema zivistanê êdî hema hazir bîtin. Her re bo xwarinê bîtin. Ax delalê min tu were lê Sedaya min tu were lê Were lê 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 lê. Navê me Feysel, ez muxtarê Tekûra me, Kalanis jî mezirê me ye. Kalanis serêka Wahnê Ara, Wahnê Gewerê gundeke dîrokî ye. An 80 malan heme kurmameyê ku dine. Gundê me zamanê bey nihe bapiyê me jinkê Bêsimanê ye mihakî ye. Şeş biran en ji piçikê wan in. Gundê me sê kilîse tê de bûn. Meheleyê Bêsiman bû, yê Pale bû. Gundeke dîrokî ye. Belkî sal salan liye başkentê Keldaniyan kî ew gund e. Sê kilîse ew gunda bûne. Bêsiman, Pale, Barış içinde gel yaşamış bûne. Gundê me efsane ji tê de çêbûye. Gundê Kalaniz eşq û evîndariyek mezin jî tê de derbas bûye. Lolîxana Goweyê. Nav Kurdan de gelek çîrokên mezin bezir in. Gelek çîrok, dîrok û qehremaniyê Kurdan nehatine nivîsandin û ziman. Yek van jî eşq û evîniya Lolîxana Goweyê ye. Hûn ê niha bibin şahidê çîrokek evîniya mezin. Çîrokek wek ya Mem û Zîn. Mixabin ew çîroke heya îro binbezêr bû. Destê me de derheqê vê çîroka evîna Lolîxana Goweyî tunê lawjew û zûretê vê heye. Ez ê gazê hoy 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 dikim û rendê hoy haq ne tu li min rendê hoy bi xelkî lavikî ve min gaw gavendê hoy hoy hindê xelkî ey bêaqil e çi nizanî hewt roja carekî dê gazê te kene neşwanê rendê ez dibêjme te kulîlê helalê wasmînê gerden kêlê bên xuşê pîre beybînê Belê fayde nîne fayde nake tu az şîn bibî secûka bin bêra derbendî. Ev çîroke salan berê gundê Kalanis derbas bûye. Wextê xwe de cînarê gundê Kalanis gundê Gowe de keçikek pir delal û bedew hebû. Jêhatiya wê û deng daye cîhanê. Lêre gundê me yanî efsanek jî tê de çêbûye. Loje ser hatine gotinê, stran ser hatine gotinê yanî eşqey mezin hatiye berê binbezê re. Belê rast e. Ka tê bişî bo me bêje ew e çi mesele ye, çi efsane ye, çi çîrok e? Hewlê senaya me babêt xwe bihîstine, ewan jî babêt xwe bihîstine. Yanî gelek ji mêj danîne, belkî 100, 120 sal bi zû hebûye ew Eşq evîndariye wi gunde de kurê Hesen, Hesen Beg wi gunde bûye mezinî bi Simanan bûye. Kureke gelê berkete law hebûye. Pirsiya kî ye gotiye ez keçeke baş bo kurê xwe bixwazim, keçeke berkete kî tê hêne gotinê de keçek Lolîxana gowe. Êdî nû bavê wî çi dibe em wê nizanin. Gotiye nû Lolîxane rabiye çûye bo kurê xwe xwastiye bo Hesen Begê wi gunde. Xwastiye qederekî ma gotine kurê Hesen Begê got zalamek gele be ketibûye gotinê de ew kiçika bo te bavê te xwaste gurek te nîne. Kurkî gotiye bavê xwe gotiye Xwedê babo min newî te ew kiçe ew kiçike kî min wî te bavê şem kî ye nîşanî biçigî bînî gotiye ez biçim bo kurê xwe wî piçûk bixwazim çûwe li wê gotiyê de êdî hingê çi hece dêxistibî gotî yan kurê min ez sax bûye yan kurê min çênebûye ez te bo kurkî piçûk dixwazim bo birê wî yê piçûk. Belê temaşe bike ez halê li hêlî hizar û çarçevê lalî xana govê de to wala ser û kevê malî ra te Ayşana dula lê rat kete Vele beşte Rabbi alemê we nizanim tune bu Ezraîl û Cibraîl û Mikaîl wa mîratê wala ruh kaştî Aile ser talibê min vete. Dengê eşq û evîniya Lolîxanê demek kurt de çiyayan derbas dibît, her deverekê tête behskirin. Cudabûna Lolîxanê û Hisên bakurê wekî başûrê cida tê gotin. Ka em guh bidine Xelîl Bakûzî başûrê çawan hatiye gotin. Ku çûne li Elîxanê taban xeyanaka gelek li hate kirin li Hesemî jinbavê li Elîxanê jî kir li Hesemî jî kir bes ekseriye jinbavê welê kir. Ku Hesem çûyî li Elîxan rakirî û dawatê me yê berê Kurdewarî îlla zat li gel xwe dibir bi rê ve zadê xwe da li ser avakê peya bin çi kanîk ba çi rîbar ba ye. Heku îne li Elîxan cilik kirîne ber û rakirî û kanî ketiye berî kê gotiye em dê bêhnekê li vê dirê vekeyn em dê zadekî xwîn paşê em dê xwe samal keyn. Li Elîxan deyna li Elîxanê hêlî û hîzar û çarçevê xwe rakirine Hesem jî rûnişte xwarê destê xwe deyna serê Heku hû çavê li Elîxanê bi Hesemî ket. Ew roj hate bîra li Elîxanê roja şinêçîrê çiyayê ta hat û tivinga yî bi milî ve û li Elîxan li pişt bêriya rûnişte xwarê ser berî û heku hatî û gazî bêriyê kirî heke wê hez biborit gazî bikê ka navê te çi. Ew xeyal hate bîra li Elîxan. Li Elîxanê got wela ez bendeka miqama bêjim. Belbîka got dayê bî ku miqama bêj got dê bêjim. Li Elîxana dibêje. Merezeke ya dilo deşta til hemê me bebestî Desekî şaz be cano meturba ya hejaro dilo neşme tirqa namazin min jî xwestî Belê gelê xêlî bel bi kon dawatiya çêra bi çingilê Hesemî dibêre raket min teger ka govendê hafa dîlanê hejaro dilo ya aylê benigê wîn tever vî destî. Lê Hesemî got Elî Xana min ê merezeke ya hejara dilo neşrezanî wê ve rexekî rezê min gul û ruhanê hejara dilo nêwaliyê rastê sêve Tu pê zanî ew rezikê xelk û alem çi telavo Hesemê mal mîrat nebe hejara dilo gotê şine hewê ve. Wek eşq û evîndariya Memûzîn Bekoleîn vê derê jî ser karê xwe bûye. Werhasil gelek alozî çêbûne, navbenda Lolîxanê û Hisên gelek axaftin hatine kirin. Êdî dem hate înandina Lolîxanê. Çûyne kiçkî bînen kurkê serê hespê gehtiye goye înan dî nevi çiyoyî nevê mila en lê rawestayne vê derê serê hespê gehtiye înan diye kurkê ewle bo xwestine serê hespê jinbera xwe gehtiye pêşkê ji destgehtiya bûye lolîxana goweyê hatiye serê hespê bûkê gehtiye hatiye vê derê serkê bêjinê derê mila zîniyê serketiye milê ji dam lê balê têtin. Heta desmal seçû bikan dat dan. Çi kesî nedît. Heta roja dî paşa desmal seçû bikê re dike. Desmal seçû bikê bûye kurkê nedîtiye hatiye vê milê ser ketiye balê do ew desmal seçû lolîxana guweyê hûtiye. Kurê Hesen Begê mezin ewle kiçî bixwestin dîtiye. Her di lê bûne aşiq. Lê bûne aşiq îca wextê lê bûne aşiq lajey hotiyê. Gotiye me minete lê wî bayî serçayê lolî xana goweyê vedayî par wî çaxî ti bo me bû îsaleke dane xayînê wî birayî. Belê lalê xana bêje tesem û mal mîratonê bavê min reza kenya Ezîzê min o nêl binya mizgeftê. Melê gelî xelk û alem û heval û hogir û gudîna zêd bexte bexte dîne wendê guhê xwe bidene Hesemê mal mîra. Javê sihar ay jara dilo nêvê qesetê Melê wî sala sala hefte sing û birê min Elî Xana govê ji xelk û alemê re koz pawanê wala şesinê mal vêra ay jara dilo baxê keşevê cunetê. Ji bo ji gotiya birê xwe xwîn. Yanî êdî be hin qeda aciz bûye lê bûye aşiq gotiye îsal tu bûne sibê xayînê birayî êdî yanî wiha yaşliyet me wiha ev bende digotin. Gele ben pê Biga şeytan çûye zaten arwê de şeytanan gotiye kurê Hesen Begî gotiye de lolîxana guwê kê tenê hal lolîxana guwê ji got insanekê piçek gele bereket bûye gele law bûye. Kiçî înan han ne kalanis got heyamekî ma nesax ket. Ew jî kurî jî. Lolîxan hêşta emrê Xwedê nekiriye kete doşekê de nivînê de got taw Xwedê hûn min bene mila zîniyê pêş gundê me tek pêş gowe weşîye. Lali xala bilêmî. Milê bû te reskekî danem ma xirabê reskê zada. Her can emrê te weranî malê zereye dizîvam. Min hemberê xwe dabûna tu rez û bagina şalînê dixwînî. Ax bilbilê pîvan. Malê dil Dinyayê heyhaya wez bibî. Xelk û alem û dinya bila hemû bizanî. Û xwîna min e minî heylan. Ax maye bizan dikê te ê spî ve. Ev ca bila xelk û alem û dinya hemû zanî heylan. Ku xwîna min jî maye bizan dikê te ê spî ve. Lalê xala lê zivirî gotî Hesen olam Babê Hukman Ebdulletîf goya xwe bidênîn Li gel Hesenî babê Husênî şarê Hewlêrê Şarê Egîdan û Xûşmêran Lalî xanan Hesenê zivirî gotî we sewalam. Min hebû te lezkekî dana Ax binya vî çiyayî Sing û bil û bedelê min li Elî Xanê. Ez camêrî got çî min Ax cûdekê sore gula lê heldayî. Dünyayê heyhaya tu nezanî tu bizane. Bû xelk û alem û dinyayê şîr û bezanem. Bû te Hesenê malê tinê hey emrê min a. Ax bê derge ye bê şîre ye bê percane ye berdayî. Warem derdê mişqê we bîyem. Canê min got bila bêlo me bîm. Hey bila bêlo me bîm. Mişqê we bîna min û te jî le'lî xana goveyî hey la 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 wêm. Ê ho ax bêlo wêm. Ne, tu mebêje. Lolikxana Guwey vê rêkê de hatibû. Vê rêkê de hatiye hevalê Sena. Wextê Guwe înandine Qirê Hesen Begê mezin ewle bo xwestine serî hespê bikê getiye wê ran pê de jêler hatiye ser ketiye wê derî ba hatiye ser çû destmala ser çû bikê rakî ye dîtine lê bûne aşiq. Ha bi hendê gotî me bîne hem vê derê pêş gundê me hem Hema a Guwe heke kamera bibîne hanê dang hevê da Guwe ye gotiye me bîne ser çûyî pêş gundê mala babê me weşê Lolixana Guwe kî ye Veysel. Îcar ez ê tiştek mînak bêjim. Dema ser Lolixana Guwey me sohbet kiri yan jî me sohbetê dest pê kiriba wextê hûn dibînin hewî hinda serê gundê Guwe yan ya Lolixanê Belê. derket Erê wala ser eyna. ket ne? Ser ket. Eyna hinda serê gundê Guwe ser ket gundê Lolixana Guwey. Daxwaziya wê Guwe bûye. Gundê mal. Vê zînê dî mirov kî Belê. dayê tibinî? Walayi wê mintiqa he heta se elbakê tewa diyar e. Ev milayê Masirûwê geliyê Xaşkan heta pişta hudê Îranê tewa diyar e. Mor diyar e. Heta bêto Hezir Temûl ew sora taniye tewa diyar e. Ew milê Kewîjê tewa diyar e heta pişta geliyê Cilemêgê Berçelan Bilê Canê. tewa diyar e Bilê Canê Mal Bûbê. Mam Gewdan, Mam Xiran, heta tê milê me Pirxûkiyan heta bişte deşta Gewerê. Bişte dûmayka çûyê Sotê tewa dîhar e. Mintiqeke hin qiyas bilind e hin cindî ye. Zûretê herî bilind ew e. Ew zûretê biyan xwedan derkevin mixtar. Wala hewlê ser inşallah Xwedê hez ke tenê bînin mermere dene çêkirin kêlyo ya dij yanî spahî dene çikî dûrî têl ken inşallah belkî heta belkî hezar sal dî sed sal dî jî he kêştin Eşqê wekû memûzînê bîye. Hêşta master bîye ya hêşta master bîye ya memûzînê. Ew jî wekû dîrokê bête ziman bête pêşçaw bezê nebîte. Cem hemû xwedan derkevin yanî. İnşallah Xweda hez kir. Eşqek hem mezin, evîndariyek hem mezin. Ca îno îna wê derê ser zîniyê berê xwedê. Belê îno îna berê zaten halê sena rêkeliye ber rêk her jî rêk rêk berêkî naşide biçe bîne wê da te. Erê erê. Defin jî ew ziyaretê Lûlxana Guweyê ye. Yani gelek şair pê dibêjin, İsa Bewarî dibêjît, Hevalê Şemzînan pê dibêjît, yêke Goyî pê digot. Bismillah. Ew efsane rast e. Babê belkî babê heb gotib te cîran he bêjne çunkî heş kurê xwe yêtî kiriye gela. Belkî jî heş kurê piçûkê bî gotibî lê li xanê bo bîne yanî ya me pê bihîste ya şiliyên me yê tekwîra got me babê xwe bihîstiye babê me wan got got me babê xwe bihîstiye yê dapîra me ya lê ye got mesele ew he çêbûye. Yanî gelek laje ya şiliyê me gelek pê gotin dê me bi zemane kurkê ew laje gotîne Yê tu gundê bihîstine bûyî ku di gundê heta gihişte û zamanê hewlê sena. Û gundê zaten sê kilîse hene. Kilîseke lê yek vê de yê ji dîra beroj. Yek ya dîra beroj ji ma ye got dapîra me li Elê got rehmeta Xwedê lê min got vi çaxê salê falê keldaniyan sed salan bêje ew gundê başkentê keldaniyan kî ye. Mezhebî Keldanî got hatin bi tûn falî bi cih tane lêre ciheke elîye berxîrê mezin e got hatin konê xwe lê wedan dehan paz cûnega ser jî dikin got milet zû got engîzê xwe da xwe te hindî şanedê nehatin got gonê şanedê her roj çûn çûne dêra berojê li wê ahînê xwe dikin îbadetê xwe dikin êwara zewerî nîro bû peyonê hatine lê got bi siman jî engaze dikene nav xwe de me ji gel wan rizqê wan dixwar. Piştî te cê min ê xwe heram kir. Piştî te cê min heramê nezera hemû mal û mêram. Ay hey lê hey lûyim hey lû.